Radyoya Radyoyê Dencî Gela. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro dehê Adarê 2025 duşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14 Guhdarê nîjamê bültena rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Ferda Çetîn Argümana terorê ya dewleta Tirk pûç bû. Rojnamevan Ferda Çetîn têkildarî banga Rêber Apo nirxandin kirin. Çetîn wiha dibêje, Şer tê wê wateyê ku siyaset bi amûrên cuda bê meşandin. PKK jî bi vî rengî lê dinêre û ji ber pêwîstiyekê şer dest pê kir. Yanî armanc nîne amûrek e, rê û rêbazek e, rêbazeke tekoşînê ye. Ji ber vê yekê şaş e ku weke destpêkê yan jî dawî bê nirxandin. Ferda Çetîn têkildarî nîqaşên li ser banga Rêber Apo jî wiha dibêje, Metneke ji peyameke veşartî yan jî eşkere nîne ku li ser hin sernavan biryar hatiye dayîn. Di vê mijarê de em piştrast bin. Ev yek bangeke derbasbûna pêvajoyekê ye. Amadebûna ji bo pêvajoya rê ye. Lewma dema ku ev hate nîqaşkirin rêbazeke rast nîne ku ya herî dawî di destpêkê de bê nîqaşkirin. Ev yek wê pêvajoyeke gengaz bixitimîne. Eger pirsgirêkek hebe û hûn rabin ji aliyê herî zehmet ê wê pirsgirêkê dest bi nîqaşê bikin hûn ê nikaribin çareser bikin. Yanê girîng e destpêkê tiştên dikarin bên çareserkirin bên nîqaşkirin. Ji bo vê jî divê rêbazek bê diyarkirin. Tenê bi peyama Serok Apo yên bi rêya heta 20 rojan careke din ev pêvajo bi rê ve neçe. Civaka Kurd divê li ber vê yekê rabe qebûl neke. Ferda Çetîn bandora banga Rêber Apo ya li ser Rojava jî wiha şîrove dike. Dibêjin li wê derê PKK heye, rayedarên PKK hene, PKK gefê li ewlekariya wê dixwe. Ev hincet ji wan têne standin. Yanê eger pêvajo bi pêş ve biçe û PKK dest ji tekoşîna çekdarî berde, ji xwe bi rengekî otomotîk ev argûman têk diçe. Li Rojava hêzên asayî, hêzên ewlekariyê li gumrukê PKK'yî nîne. Kurd, Ereb, Suryan li wê derê ne. Lewma ew argûmana Tirkiyê di nava jiyana rasteqîn de bersiveke xwe nîne. Eleqeya daxuyaniya Serok Apo bi Sûriyê bi Kurdên li Rojava re nîne. Ferda Çetîn bi bîr xist ku dewletên Ewropayê di serî de Elmanya û Swêd helwesteke krîmînalîzekirina PKK nîşan dan û wiha bi dawî kir, Têkildarî nêrîn, felsefe, nêzîkatiya çandî û civakî ya PKK'ê îtirazeke wan nîne. Lê belê tekoşîna çekdarî kirin hinceta bingeha krîmînalîzekirinê. Serok Ocalan dest li vê derê jî werda û ev amûr ji wan stend. Ev yek ne tenê banga li Tirkiyê bû, bangek li Ewropayê bû. Komîteya ji Rêber Abdullah Ocalan re azadî, banga destpêkê çareseriyê. Komîteya ji Rêber Apo re Azadî ya Başûrê Kurdistanê li Parka Azadî ya Silêmaniyê bi daxuyaniyekê piştgirî da banga Rêber Apo. Li ser navê komîteyê Soran Mehmûd daxuyanî xwend û got, Tez û ramanên Rêber Ocalan haveynê xebat û tekoşîna tevgera azadiyê ye. Paradîgmaya sedsalê ya Rêber Apo xala destpêkê ya karê siyasî û çareserkirina pirsgirêkên li Rojhilata Navîn e. Soran Mehmûd bal kişand ser peyama PKK jî û ev tişt anîn ziman. PKK bi vîneke dîrokî li fikr û pêşniyaza rêberê xwe xwedî derket. Rêber Ocalan deriyê aştî û demokrasiyê vekir. Ev pêngav wê bibe sedema hilweşandina sîstema dewletên kujer. Divê em hemû vê rastiyê bizanin ku azadiya Rêber Ocalan garantiya vê pêvajoyê ye. Pêwîstiya gelan bi modernîteya demokratîk û neteweya demokratîk ya bi hev re jiyana wekhev heye. Ev yekane riya çareseriyê, riya rizgarbûna ji hêjarî û parastina jîngehê, vegerîna li xwezaya jinê û jiyana azad e. Banga Aştî û Civaka Demokratîk li Strasbourgê hat nîqaşkirin. Li Fransa bajarê Strasbourgê li Navenda Civaka Demokratîk panelek hat lidarxistin. Di panelê de banga Rêber Apo hate nîqaşkirin. Piştî rêzgirtinê endama TJK'ê Songül Ömürcan axivî. Songül Ömürcan wiha got, Rêber Apo careke din destnîşan kir ku li cîhanê zincîrên koletiyê yên jinê nehatine şikandin. Ji bo vê jî azadiyeke rasteqîn derketiye holê. Derneketiye holê. Peyama Rêbertî tekoşîna jinê xurt kiriye. Em ê bi hemû hêza xwe ji bo Banga Aştî û Civaka Demokratîk tekoşînê bikin. Eger dewleta Tirk bi desteka aştiyê ya Rêber Apo bigire wê firsendeke mezin a guhertinê bê afirandin. Gelê Kurd wê bi daxwazên xwe yên bingehîn bi ziman, çand û mafên xwe bi rengekî wekhev bijî. Eger ev pêvajo rast bê fêmkirin û bi gavên şênber piştgirî jê re bê dayîn, hingê pêvajoya aştiyê dikare mayînde bibe. Divê mebest Bi vê mebestê ez bang li hemû derdoran dikim ku xwedî li pêvajoyê derkevin. Di beşa duyemîn a panelê de mijara zayendîperestiya civakî bi perspektîfa jineolojiyê hat nirxandin. Çalakiya nobetê ya xelkê Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê ku di bîstê Tîrmeha 2023 de ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatiye destpêkirin, di roja xwe ya şesedî de bi koma 118 an bi biryardariyeke xurt berdewam dike. Di şexsê tevayî şehîdên Kurdistanê de we vedixwînin deqeyek rêzgirtin. Şehîd ronayiya rêya me ne. Serokatî beramberî Tirk û dewletên hegemon felsefeya xwe ya civaka demokratîk, azadiya jinê belavê cîhanê teva kir. Ev tekoşîna ku hatiye nîşandan bi saya serokatî, gerîla ve civaka azadîxwaz gehişt asta herî jor. Îro em hatine merhaleyekî ku aştî û çareserkirina pirsgirêka Kurd. Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Bijî Serok Apo! Bijî Serok Apo! Jinên bi narê Qendîlê diyar kirin ku bi banga dîrokî ya Rêber Apo re pîrozbahiyên heştê Adarê jî coştir bûn û gotin, Bi asay Bi saya fikr û ramanên Rêber Apo îro jin li qadan dikarin deng û rengê xwe bilind bikin. ئەمساڵ هەشتی ئادار لەم ساڵدا پیرۆزترە، بە جۆش و خرۆشترە بۆ لە ساڵانی ڕابردوو، ئەویش بەهۆی بانگەوازیەکەی سەرۆکایەتیە کە لە 27 ی شوباتدا بانگەوازی کرد بۆ گەلی کورد بە گشتی. دیارە کە ئەمەش بانگەوازیەکەی بۆ ئاشتی و بۆ کۆمەڵگەیەکی دیموکراتیکە، یانی ئەوجار دیارە وەختی ئەوەیە کە کاتی ئەوەیە کۆمەڵگەیەکی دیموکراتیک پێک بێت لە چوار پارچەی کوردستان و لە جیهاندا بە تایبەت لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا گۆڕانکاری نوێ ڕووبدا قۆناغێکی وە گەلی کورد بکەوێتە نێو قۆناغێکی نوێوە بە گشتی. هەر وەکو سەرۆکایەتی دەڵێ ئێوە چەند چەندە پێش بکەون و چەندە چەندە تێبگەن و چەندە پێش بکەون من ئەوەندە لەگەڵ ئێوەم. یانی بەڕاستی ئەوە پەیامێکە بۆ ئێمەی ژنان کە پێویستە ئەمە لە لەو بانگەوازەی سەرۆکایەتی پێش هەر کەس تێبگەین. بەرپرسیارێتی گرنگ یانی دەکەوێتە سەر شانی ئێمە. ژن ئێستا ئەرکی قورسترە. پێویستە بە تایبەت کە سەرۆکایەتی ئەو پەیام و ئەو مزگێنیەی کە بۆ گەلی کورد بە تایبەت بۆ ژن ئەو پەیامەی ناردووە، پێویستە ژن زیاتر یانی بکەویتە مەیدانەکان، بە یەکبوونی خۆی، بە هێزی خۆی، بە هێزی ڕاستەقینەی خۆی بەڕاستی ببێتە یەک. هەموو ژنێک، هەموو ئینسانێکی ئازادیخواز بێگومان ئارەزووی ئەوەیە کە سەرۆکاتی ئازاد بێ و بێتە نێو گەلی خۆی، بەڵام ژن زیاتر. چونکە کە ژن چەندە کۆیلە بۆ بەرامبەر سیستمی پیاوسالاری، سیستمی سەرمایەداری، بەڵام ئەوڕۆکانە سەرۆکایەتی هات بە ژنێکی ئازادی خوڵقاند. سایەی ڕێبەر ئاپۆ و لە سایەی ئایدیای ڕێبەر ئاپۆ و فکر و ڕامانی ڕێبەر ئاپۆ، ژن ئەوڕۆ لە مەیدانەکانە. ژن دەتوانی دەنگی خۆی هەبێ، ژن دەتوانی ڕەنگی خۆی هەبێ، ژن دە تێکۆشاندایە. پێویستە هەتا ئاسۆیەکی ڕوونیش ژن پێویستە نەوەستیت لە هەموو بوارەکاندا. Şertê ewil ê pêvajoya nû, divê girtiyên nexweş bên berdan. Banga Rêber Apo li Tirkiye û Kurdistanê di nava civakê de bi baldarî tê nîqaşkirin. Piştî bangê çavê her kesî li ser gavên ku dewlet biavêje ye. Lê heta niha jî tu gav nehatin avêtin. Rêxistinên mafên mirovan jî dibêjin ku gava ewil a pêvajoyê divê berdana girtiyên nexweş be. Seroka Şaxa IHAD'a Stenbolê Gulseren Yolerî têkildarî mijarê daxuyanî da û got, Divê dewlet dawiyê li bêhiqûqiyan bîne û gavan bavêje. Em dixwazin pirsgirêkên têkildarî maf û azadiyan û girtiyên nexweş de bên çareserkirin. Weke parazvanên mafên mirovan em dibêjin ku divê mafên mirovan esas bên girtin. Ji ewil divê ev pirsgirêkên jiyanî bên çareserkirin. Gulseren Yolerî anî ziman ku rewşa girtiyên nexweş lezgîn e û wiha pê de çû, Divê tavilê bên tahliyekirin. Di vê pêvajoyê de ji bo girtiyên nexweş divê di mewzûatê de guhertin bên kirin. Girtiyên nexweş bi qasî ku weke amûrê pêvajoyê neyên bikaranîn mafê mirovan ên sereke ne. Lewma divê ji hêla hiqûqî ve temînatek hebe. Piştre jî divê hemû girtiyên nexweş bêne berdan. Endamên Alîmderê, Divê êriş bên sekinandin û dewlet gavan bavêje. Endamê Alîmdera Amedê Doktor Şukrî Erdogan got ku pêdiviya Kurd û Tirkan bi aştiyê heye. Rojhilata Navîn rojên zehmet re derbas dibe. Banga Birêz Ocalan dermanê vê pêvajoyê ye. Divê bersiva bangê bê dayîn. Divê dewlet Serokomar Erdogan û Bahçelî demildest bikevin nava liv û tevgerê. Eger dewlet û desthilatdarî gavan bavêjin wê her kes bi coştir xwedî li pêvajoyê derkeve. Endamê komeleyê Mele Abdulgafur Ateş jî got, Rêber Abdullah Ocalan gelek caran ji bo aştiyê hewl daye. Îro jî gaveke dîrokî avêt. Pkk jî agirbest ragihand. Divê dewlet jî devlet ji dil be. Divê çapemenî zimanê aştiyê bikar bîne. Divê dewlet demildest çekan bêdeng bike. Endamê komeleyê Celal Efe jî got, Hewceye her kes ji bo aştiyê destê xwe dirêj bike. Aştiya herî xerab ji şer baştir e. Divê hêsirên dayikan rawestin û mirin bi dawî bibin. Bi xapandina mirovan aştî nabe, divê mirov bi taybetî dewlet û desthilatdarî durist bin. Mele Mehmûd Emîn Gözönünde û Mele Mehmûd Şik jî gotin, Aştî yek alî çênabe. Divê qebûlkirina mafan, edalet û azadî hebe. Ji bo vê jî divê qanûn werin guhertin. Her kes aştiyeke bi rûmet dixwaze. Aliyê Kurd gav avêtin, niha dora dewlet û desthilatdariyê ye. Mele Mehmet Tekin û Mele Şehmûs Kaya jî gotin, Divê desthilatdarî ji bo aştiyê bêhtir gavan bavêje. Divê ev wûya giştî were ragihandin, divê operasyonên leşkerî werin rawestandin. Dem Partiyê kongreya xwe ya yên bajarên Çewlîg û Eskîşehîrê li dar xist. Dem Partiya Çewlîgê li eywana şaredariya duyemîn kongreya xwe ya asayî li dar xist. Alîkarê Serokê Koma dem Partiyê Gulîstan Kiliç Koçgît, Parlamenter Omer Farûk Hulakî jî di kongreyê de amade bûn. Piştî rêzgirtinê dîwan hate hilbijartin û Gulîstan Kiliç Koçyît axaftinek kir û got, Li Rojhilata Navîn şerekî qirêj tê meşandin. Ev şerê sêyemîn yê cîhanê ye û dixwazin gelan bi hev bidin qirkirin. Rêber Abdullah Ocalan rastî dît û bi peyama aştî û demokrasiyê mudaxile kir. Divê em li dora Rêber Apo bibin xeleka ji agir û vê pêngavê bi ser bixin. Piştre parlamenter Omer Farûk Hûlakû axifû û got, Peyama Rêber Abdullah Ocalan manîfestoya sedsalê ye. Divê em tev vê pêvajoyê baş bixwînin. Piştî axaftinan hilbijartin hatin kirin û Nermîn Bolkan û Sedat Ormangören weke hevserokên nû yên dem Partiya Çewlîgê hatin hilbijartin. Li Eskîşehîrê jî dem Partiyê li navenda Kongreyê ya Yüzüncü Yıl duyemîn kongreya xwe ya asayî li dar xist. Parlamenterê dem Partiyê Zülküf Uçar, nûnerên partiyên siyasî, sendîka û rêxistinên demokratîk tevlî kongreyê bûn. Li vir jî parlamenter Zülküf Uçar axifî û got, Rêber Abdullah Ocalan ji bo pirsgirêkên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê çareser bike, pêngaveke dîrokî da destpêkirin. Divê bi xurtî li banga Rêbertî xwedî derkevin. Piştî axaftinan raporên karên salane û darayî hatin xwendin û nirxandin. Di kongreyê de Esma Çîçek û Bektaş Turkmen weke hevserokên nû yên Eskîşehîrê hatin hilbijartin. Hevserokê Kongreya Îslamî ya Demokratîk Dîk Mihemed Xerzî xwest Komkujiyên li hemberî Elewiyên li Sûriyê têne kirin tavilê bêne rawestandin û çeteyên kujer bêne darizandin. Nizama Be'es eynê hev bû di vir dijî û di Iraqê dijî. Bi nefsa zihniyetê, bi nefsa hişkiyê, bi nefsa êşê xelk dikuştin û têşand. Piştî gi ew nizama han ket, xelk heme ketin şahiyê pê. Ema wexta gi bi dû wî nadihat, me'elesef ne gelekî jê çêtir e heta anha. Em nizanin wê çawa bibe, ema heta anha ne gelekî jê çêtir e. Eynê zêhniyetê yî, zêhniyeta kuştinê yî, talankirinê yî. Yanî Sûrî pêşeroja wê li ber çavê me ne pêşerojekî zelal e ya pêşerojekî bi kêf e. Temînekî dixwazin kengî wê wilo be wexta gi temamê van pêkhatiya Kurd, Ereb, Misilman, Mesîhî, Elewî, Durzî, Smaîlî temamê wan Rûnên li ser masakî hemî bi hev re bi biratî sistemikî ji Sûrî re deynin, qanûkî qanûnikî deynin ku di vê qanûnê de ev Sûrî a me gişa ye, em ê giş wê biparêzin û em xiyanetê bi welatê xwe re nakin û em tadariyê jî li hevdû nakin ne di bin navê ol de ne di bin navê netew de. Xwebûn bi manşeta Jin bi xwe gerdûn e derket. Hejmara 273emîn a rojnameya Xwebûnê bi manşeta Jin bi xwe gerdûn e derket. Rojnameyê cih da nameya Rêber Abdullah Öcalan a bi boneya heştê Adarê Roja Jinan a Cîhanê ji jinan re şandibû. Surmanşeta rojnameyê ya vê hefteyê bi zaravayê Kirmanckî bû û bi sernavê Çareserî bi azadiya Öcalan bena cih da Girîngiya azadiya Rêber Abdullah Öcalan. Di heman demê de rojnameyê di rûpela yekemîn de cih da nivîsa nivîskarê rojnameyê Zinar Rûnî ya bi sernavê Projeya Abdullah Öcalan ku girîngiya banga dîrokî ya Abdullah Öcalan vedibêje. Guhdarên hêja em hatin dawiya bültena xwe heta saet du diyan bimînin di xweşiyê de.